Di cotmeha sala 2018 an de dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê êrîşeke berfereh li ser bajarên Serêkaniyê û Girê Spî pêk anî. Di encamê de her du bajar hatin dagirkirin û welatiyê wan bi darê zorê hatin koçberkirin. Rêveberiya Xweser ji bo koçberên Serêkaniyê û Girê Spî li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê kamp ava kirine. Yek ji kampên ku koçberên Serêkaniyê lê bi cih dibin, Kampa Serêkaniyê ye. Hevserokê Kampa Serêkaniyê Ebdilrezaq Mihemed ji Rojava TV re diyar kir ku pênc sal in kamp hatiye avakirin lê ji aliyê rêxistinên mirovî tê paşguhkirin. Van munezema kemfewedî evanê vî karî radibin hinceta wan nîzam nedişt. Ê va nîzam çû, nîzamê nehat. Nîzamê nehat heya niha hîna îtîraf resmî bi vê kampê nebûye. Evaya sala pêncayî çadirê vê kampê nehatin guherandin. Zivistanî dilop dikirin, ana germa rok têr dadikeve, germa heyî milet gelek zehmetiyê dikişîne. Kehrebe Kehrebe yanî rojê du saeta tê, saet pênc heya heft tê. Ebdulrezaq Mihemed têkildarî vegera bi ewleya koçberan anî ziman ku hêviya koçberan ew e ku di hevdîtinên li gel Şamê de rewşa koçberan were nîqaşkirin û bi ewle vegerin ser axa xwe. Heya niha yanî em bi hêvî ne me emela xwe xurt nekiriye gem çiqasî bimîn me emela xwe û vegerê xurt nekiriye ez bi xwe ji miletê Serêkaniyê me. Yanî hilûl nî li ber çava gi çê bibe gi ev milet hebkî manewiyatî wî hebkî moralî wî rabe hîna tiştî xwanê tune ye. Em bi hêvî ne nêzîk ne dûr înşeallah wê tiştî werê çê bibin û her kesê veger warê xwe û ser erdê xwe û mala xwe. Li gorî xala pêncan a Peymana Dihê Adarê ya di navbera Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî û Ehmed El Şer'e de tê gotin ku Sûriyên ji cih û warê xwe hatine derxistin wê vegerin gund û bajarên xwe. Ji dema îmzekirina peyamê û heta niha desthilata Şamê ji bo vegera bi ewleya koçberan tu gav neavêtiye.